شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Curekî serederiyê hey, tu neşêyî evê serederiyê hat gel çi mirova bikey îlla Xwedê tê nebî. Yanî tu neşê digel kesekî bikey. Ewê ku tu dişêyî vê serederiyê digel bikey bes Xwedê ye. Ya êkê pêdiviye dilê te yê girêdayî bî bi Xwedê Teala ve û tu pişta xwe bi Xwedê Teala germ bikey, îtîmada xwe bide ser Xwedê Teala. Ev e şertê yekê. Şertê duê, pêdiviye tu egera bi cih bînî. Bes erê baş e, çi cara însanî golê bîye ku îhtîmale hey Xwedê Teala selewata bide te ser wî. Ya Rebbil Alemîn tiştek da te, bizane ev tiştê Xwedê Teala daye te ne ji ber hindê daye te çunkî heş te diketin û ne ji ber hindê daye te çunkî tu ji xelkê dî çêtir î. Nexêr, bi tenê ev e îmtîhane û ceribandineke Xwedê Teala dê bi te ketin. Dê çawa serederiyê digel Xwedê key eger ew li ser te bi xîret keft? Em gelek cara pisyar dikeyn dê çawa serederiyê digel kurê xwe kem, gel kiça xwe kem, çawa dê serederiyê digel hevjîna xwe kem? Ez pêdiviye çawa serederiyê digel deybabêd xwe bikem, çawa serederiyê digel heval û kesûkar û biraderêd xwe bikem? Belê carekê me pisyar kiriye çawa serederiyê digel Xwedê bikem? Teamila min, serederiya min digel Xwedê ya çawa bîtin? Ev pisyara henê biîznîllah hûn dê bersivayê bînin di bernamê dê çawa serederiyê digel Xwedê key. Di vî bernamê he de dê bersiva vê pisyarê bînî digel me de bin di heyva Remezanê de înşaellah.